Belê temaşevan hêja li Stûdya Arkê jî me mêvandariya Doktor Bêkes Derwîş Serokê Rêxistina Pizîşkên Kurd û Nemsawî kiriye. Doktor tu bi xêr hatiyî. Doktor em ê ji damezrandina Rêxistina Pizîşkên Kurdistana Rojava dest pê bikin. Ev rêxistin ji aliyê kê hatiye damezrandin, çend nojdar yan pizîşk tê de beşdar in, kî alîkar e bi avakirina vê rêxistinê? Mesela muhim min sala 2011 wexta hatim muaskergî penebera tenê hebû domîz bû 7000 peneberê me Kurdistana Sûrî hebû. Îsal goz hatim heyva 50 goz hatim Kurdistanê min dît bûne 53 cihê penaberan teqrîben 300 400 hezar penaberê me Kurdistana Sûrî li Kurdistana Başûr in. Me dît ser eskayekî şexsî, ser mistewakî şexsî û demî pispora ji Ewropa bên ne vê derê bên alîkariyek bin ew alîkariyeke wek gotî merheliya mueqeta derbas dibe. Me ke pizîşkên Kurdistana Sûrî gelek weke gotî danûstandin hin pizîşkên ê me yê Ewropa bi ê Kurdistan pizîşkên Kurdistanê Rojavayê ê gul Başûr in. Me kir me dirûreke gelekî mezin dît ku ê me em karibin Dizgeha dirist dikin. Yek jî ji ya dizgeha weke ku tê rêxistina pizîşkên Kurdistana Rojava li vê derê li Kurdistana Başûr da yek jê derecayekî em karibin alîkariya penaberê xwe bikin bi şiklekî sîstematîk û girêdana wa jî bi Ewropa ve girê bidin rêya me ve rêya munezema me ve ya li derve ku em karibin alîkarî û îmkaniyata ji wa re teshîl bikin him di aliyê Dermana de him di aliyê muedatê tibî de him di aliyê dewratê tibî de ku em werin vê derê ku em karibin alîkara pizîşkî xwe yê vir bikin ku li vê derê rêxistineka sîstematîk ava bibe û ew rêxistina ha jî pizîşk in ê Kurdistana me yê Rojava ne ê ku li gelek mecala û îxtîsasata de xwe amade kirin ku niha vê komîtê birêve bibin û em hêvîdar in dema pêş de ferehtir bikin. Yanî doktor ev rêxistina ku hate damezrandin tenê ji bo xizmeta Penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê ne? Taybet ême. Yanî karê we tenê wê li Herêma Kurdistanê be? Xwe ême ka pizîşk yan beşê tenduristî taybet ême beşek in civata kurdî. Me bi daxewa dewlet nîne, em ne dewlet in lê em karibin muesesatê xwe, rêxistinê xwe dirist bikin bo dema pêş de ku em karibin civateke sîstematîk de em jî cihê xwe bigirin. Ev stratejîya dûr e ku em karibin sîstemekî sehî bo civata xwe yê kurdî dirist bikin derecayekê Kurdistana Rojava. Belê doktor yanî Rojavayê Kurdistanê gelek pêwîstî derman e, pêwîstî rêxistinên pizîşkî ye. Yanî çi di plana we de ye? Di plana we de ye ku hûn vê rêxistina xwe aktîv bikin li Rojavayê Kurdistanê jî? Me tengasiya ev du sala ku hatiye bi taybet ser Kurdistana Rojava tengasiyeke gelkî mezin e haleke tara ew e ku em dibînin sîstema sihî têk çûye. Taybet min bi xwe jî çar care çûme Kurdistana Rojava min dît ew sîstema sihî têk çûye. Him ji aliyê derman ve him aliyê sîstem ve him aliyê rêberiya sihî ve. Hêviya me ew e, niha ême li vê derê wexta me dest pê kir bi planê me yî niha dest pê kir ewlewiyatê niha nav destê me de ne em karibin dizgehê sehî li nav çûnê penaberan bi qewet bikin. Ya di dua û ya esasî ku em dibînin em sibe ku rê vebê korîdorê sehî tenduristî ji me re vebin ku em karibin derbasî Rojava bibin li wê derê xizmetê mubaşer bingehê xwe deynin li wir jî xizmetan welatê xwe yê Kurdistana Rojava bikin. Hedefa stratejî ya pêşiya me ev e hêvî dan ku bi ser keve. Belê doktor, piştî damezrandin yan jî ragihandina damezrandina vê rêxistina we, gava we ya yekê kengî ye? Hûn ê kengî dest bi karê xwe li ser erdê bikin? Karê me li ser erdê roja ewilî ku me kongira xwe kir û me komela xwe da naskirin, me planê xwe yî şeş heyvî danîn niha ku ême Bernameyê xwe çê bikin da penaberê me jî guhlê bibin. Her heyv ême planekî me heye ku penaberê me yî ê komîteyê ku birêve dibin û pizîşkê me yî dî ê ku xwe amade bikin kar bikin. Ême dermana ji war û muedatê tibî ji derve war amade bikin û rê bikine vê derê û ew planê şeş heyvî ku em karibin dereca yekê ku ji bo penaberê xwe yî ê rojava bikin û di ber re jî Niha ême em ê ser kar bikin hêvîdar in pizîşkên ku di nav hundirûyê Kurdistana Rojava de ne bêhtir ji wadayê siyasî ve girêdayê. Heke ew rêvebebe bê ême amade ne her saniye, her deqe derbasî Kurdistana Rojava bibin, dizgeh taybet deynin û bi her xwe beşdarî Yanî we peywendî bi wan kesan re kiriye bi desthilata ku niha li Rojavayê Kurdistanê ye? Ew silta weke gotî mehelî ku niha li Kurdistana Rojava heye me niha Îtisal bi wan re nekiriye, nebû em hêvîdar in ew îtisal bibe ku ku rê bidin me ku ê me karibin van û ji darê xwe ê vir û ew îmkaniyatê ku me yê Ewropa. Nav destê me hene bihne xizmeta Kurdistana Rojava de. Belê doktor di raportê jî behsa pêşmerge hate kirin û ev rêxistina we wê alîkariya pêşmerge jî bikin ew pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê yên birîndar dibin di şeran de. Çi di plana we de heye ji bo pêşmerge bi taybetî ji bilî penaberan? Heyva pênca wexta li vê derê min çûme singerê şer ê pêşmergeyê me ê roj. Me dizgehê we ê sehî ê tenduristî mezan rastî jî zor weke gotî motîvîrt bûn weke zor divîbûn kadrê me hebû bes kêmasî dê di malûmatê we yê tibî de di îsafatê we ya welî de hebûn di mewadê we de hebûn bo wê wexta vê carê em hatin me dewreke tedrîbî bo wan kir danî ser îsafatê ewilî got çawa pêşmerge li cihê birîndarbûnê heta Şûna misteşfê ku karibin bi rengekî rast wî neql bikin yanî wî bigihêne misteşfê ke karibî tenduristîke yan mualeceke baş bibê. Ber ku ême dizanin karim bêjim 50% pêşmergeyê me ku birîndar dibin di haleta îsafa ewilîn ne rast û ne dirist dibê, pêşmerge me seqettir dibê heta ku dikê aliyê misteşfê. Belê doktor girêdan di navbera vê rêxistinê û rêxistina pizîşkên Kurd li Kurd û Nêmsawî heye. Ev pizîşkên Nemsawî ta çi radeyê wê alîkariya vê rêxistinê bikin, alîkariya penaberên Rojavayê Kurdistanê bikin û tenê Nemsawî, tenê pizîşkên Nemsawî yan jî dewletên din hene alîkariya we bikin? Ême niha ser taybet teqrîben 26 heta sih endamê me hene profesor û pisporê gewre li nav munezama me hene amade ne werin nav penaberan kar bikin niha bo wê jî me got me sîstemekê dirist dikin niha Vê rêxistina ya Rojava, Pizîşkên Rojavayê Kurdistan li Kurdistana Başûr, gom karibin bê bingehek da pizîşkên me yî Nemsawî jî werine vê derê û karibin arîkar bin li vir gelek mesela gelek pêşmerge hene birîndar in em nikarin wan derxine derve îmkaniyat zehmet in. Êm em karibin wa pêşmergê xwe li vê derê weke gotî mualece bikin û derman bikin. Hêviya serkeftinê ji we re gelekî spas Doktor Bêkes Derwîş, Serokê Rêxistina Pizîşkên Kurd û Nemsawî. Li ser amadebûna te îro li stûdyoya RK gelekî spas.